Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja bi xêr û xweşî bimînin. Xewnê xweş, şevê xweş, xewê xweş hemû êwe bin û ji we re bin înşellah. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro destpêkê de însan di xew de bibînî ga rihê wî hatiye standin. Qebda rih bibînî. Însan di xew de ku bibînî gawayê û rihê wî hatiye standin, şîrova wê çi ye, şîrova wê ev e. Dibe heger emanet li cem wî hebin, wê wa er emaneta wî emanetî li xwediyê wî vegerênî. Heke emanet li cem nebin, ew însan nexweş bî, wê ji nexweşiya xwe xelas bî. Yan Di hepsê de bî girtî bî wê ji hepsê derkê. Ya jî tiştekî wî windabûyî hebî, heger mal bî, heger zarok bin, heger ehl bin wê wa bînî. Ew çû. Ma çi însan di xew de qebrê bibînî, tirbê. Însan di xew de tirba xwe tirbê bibînî, şîrova dîtina tirbê çi ya? Dibe însan bibînî gayî tirbê de ya wê kevî hepsê. Lewra çi gotina hepis tirba saxa ye. Tecriba dosta ye. Ê gobînî gawa wî di tirbê de sekinya û saxa ew însan wê kevî hepsê yo. Ê go bibînî di xew de gawa wî wilo tirba xwe qubbe ser çêdikî, tirba xwe ava dikî ew çi ya? Dibe ew însan wê xanîkî ji xwe re çêkî. Ê go bibînî di xew de gawa wî ne cenaze wilo hema ketiye tirbê çi ya? Ê go bînî gawa wî daxilî tirbê bûye ne bi cenaze hema wilo. Dibe ew însan wê xanîkî vala kerî. Xanîkî wê bikerî. Dibe ê go bibînî di xew de gawa wî tirba dikolî, tirba xwe dikolî. Ew çi ya? Dibe eger azib bî, bêkar bî wê bizewicî. Belê. Wê bi pîreka bakîre re bizewicî. Ê go bibînî di xew de gayî li ser tirbê sekiniye, li ser tirbekê veya xwe li ser tirba xwe sekiniye. Ew çi ye şîrova wê na? Dibe ew însan wê guneha bikî. Belê. Ê got bibînî di xew de gawa wî tirbê dikorî wilo erdekê dikolî weke wilo tirbê dikolî û li ser wê tirbê jî dîwar nîne a dibê ew ji wî însanî re xanî axireta wî ye. Ema dibînî ga tirbê dikolî û dikeviyê ew çiya dibe ecelê wî nîzêk bûya. Dibe eger bibînî wilo dikolî ema nakeviyê ti zerara wê nanîna. Dibe ê go bibînî gawa wî tirbekê dikerî, tirbekê bi pera dikerî ema nakeviyê. Ew însan wê pîreka bi namûs bibî nesîbê wî ne. Ya jî wê cariyekê bikerî. Ê go bibînî ga tirb ji cihkî çûye cihkî dîtiranê. Ew çiya dibe ew însan Wê eqûbeta ehlê tirbayê serê wî ne. Wê xanîkî ava bikî. Însan di xew de tirbeka naskirî, tirba marûf tirbeka dibînî, zanî tirba kê ya. Dibê ew çi ya, dibê ew wê kevî rastî kê. Wê emrekî rast werî serê wî ne. Ema bibînî însan di xew de tirba dibînî nizan tirbê kê ne. Tirbê mecûl in. Ew çi ye? Dibê ew însan di nav qewmekî munafiq de ye. Belê. Ê got bînî di xew de gewa wî li serê bên ji serê bana tirbê dikolî. Ew çi ye? Dibê wê emrê wî dirêj bî. Dibê ê got bibînî Gewa wî tirba ziyaret dikî ew çi ya? Dibe wê hepsiya ziyaret bikî. Wê çî ziyaretî hepsa. Ê go bibînî ga li ser tirba baran tê çi ya? Dibe ew rehmetû mînallahî teala li rehma Xwedê li ser ehlê wê tirbê dibarî. Dibe ê go Qebrekê ava bikî şîrova wê çi ya dibe wê bisewçî. Bi pîreka xwedî mar e. Belê. Ji xeynî wê nacikê ê ku bibînî gawa wî di xaniyê xwe de wilo tirba dibînî Dibe wê ehlê ji ehlê wî ji xwediyê wî gelek însan bimirin. Belê. Carna jê jî kê dîtina ê ku bînî gawa wî li se wilo li nav ziyaretiya tirba ava dikî dibe wê herî rêke dûr şikê. Wê di wê rê de di wê seferê de wê aciz bibî. Ê got bînî di xew de gawa wî tirbe ji xwe re dikolî çiya ya ji hine dî ra wê di wê derê de di wî cî de xanîkî çêbike wê di wî xanî de bimênî. Ê got bibînî di xew de gawa wî ji tirbê divegerî ji nav tirba divegerî çiya dibe wê emirê wî dirêj bî û wê bedena wî na rehet bî. Ê got bînî di xew de gawa wî nemiriye wî sax di tirbê de hin diveşêrin çi na dibe wê musîbetin êne serê wî na wê tengayî êne serê wî na a ya jî wê kevî hepsê. Ê got bînî gawa wî di tirbê de î veşardî hatiye definandin û lo ser hatiye nixumandin û sax a ew çiya dibe wê pîrekê re bizewicî. Ê got bînî di xew de gawa wî tirba dixepêrî, tirba dixepêrî dikolî çiya tirba mirîkî dixepêrî dibe ew çiya Dibe wê ji hina rê xwazî. Belê. Û wê eserekî wî mirî jî pê bimînî. Heger ew ê mirî alim bî wê ji ilmê wî menfîet bikî. Dolemend bî wê ji malê wî na hinek bikî. Belê. Ê got bînî gawa wî tirbekê dikolî û mirî dibînî di tirbê de çiya wê ji malê wî mirî tiştik bikî lê hasil bibî. Ê got bînî di xew de gawa wî tirba pêxember dikolî ya jî dixepêrî ew çiya dibe ew însan wê medrese ne ava bikî ya jî wê mektebe naçekî. Belê. Ê got bînî di xew de gav Tirba pêxember wilo dikolî, eslê pêxember dibînî, dixewde ew çiya, dibê ew însan wê ji riya heqî derkevî, wê kevî riya bid'etê, wê kevî riya dalaletê. Dibê ê gobînî di xew de gaî mirî sixêfa dibêjin, çîra dikin, gotina dikin, ew çiya, û ji ber wa divegerî ber mala xwe wa miriya jî nas nakî dibê ew însan wê ji camiya dûr bî. Belê. Ê got bînî di xew de gawa wî tirba yekî kafir dikolî ya jî dixepêrî ew çiya dibe ew însan ehlê bid'e ya jî ehl zimî ya yanî. Yanî zimî bi tirkî dibe azinlik. Belê. Ê go bibînî di xew de gawa wî yekî mirî tedawî dikî çiya dibê wê mal ne heram kevî destê wî niha ya jî kê wê hina bixapênî. Ê go bibînî di xew de gawa wî tirbê dikolî heta wilo mirî wilo laşê wî jê derdikevî ew çiya dibê ew însan jî kê li pey Ew însan tovê fesadiyê li pey fitnê fesadiyê digerî. Belê. Guhdarê nêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê xewê xweş, xewnê xweş, şevê xweş. Hemû êwe bin ji we re bi xêr û xweşî bimînin înşallah.